Wê niha her du derhêner li gel me bin, yek ji Almanya, der derhênera din jî ji Urmiyê, Meryem Samedî derhênera Kurd ji Urmiyê ji Rojhilatê Kurdistanê û Ronî Şamliyan jî ji Almanya ji bajarê Zarlois li gel min in. Hûn her du jî bi xêr hatin, kêfxweş bûm bi rastî û hêvî dikim hûn baş bin. Çi xweş e Du derhênerên Kurd, yek ji Kobanî, yek jî ji Ormiyê mîvanên min bin. Mala we ava, destê we sax be. Meryem Xan, destpêkê dixwazim pirsa vê yekê ji te bikim. We çawa du kesan hev dît û we derhênera wî filmî kir? Dikarî ji min re behs bikî zehmet nebe. Pêşî silav dikim, gelek kêfxweş im ku Ev fîlma bû sebeb ku em bi hev re sohbet bikin. Ew biçêbit. Eme sînema bêsînor e. Sînema mirova nêzîkî hev dike. Yanî demê berê em dihatin bû Rojava fîlmekî dirêj çêkin ku Ronî jî beşdarê ev fîlm bû. Bi vê rê li Başûrê Kurdistanê me yek û du li Hewlêrê nas kir. Û ev çîrok hin dirêj bû ku heta rojhilat hat û me Ronî ev fikre yanî aydiyaya Ronî bû ev aydî da ku em ser de xebitîn heta çend meha û fîlmekî tir jî hebû Xêfiroş bû ku Ronî beşdar bû. Car belê hat yanî sînema çîroka çê dike û dirêj dike mirova nêzîkî hev dike û ev tişt qewimî ku xaniyan nêzî tavê jî Em çêkin yanî tiştekî wisa bû yanî aşinayiya me bi rêya sînemayê bû. Çi xweş e. Meselen tu ji Urmiyê, Ronî Şamliyan ji Kobanê ye û hev li vê derê li Başûrê Kurdistanê hev dîtiye û we li Rojhilatê Kurdistanê ev filma kişandiye. Yanî êdî êdî filmeke 100% Kurdistanî ye. Ronî dikarin bînin derhêner zehmet nebe. Ronî bîne ez dixwazim vê pirsê ji Ronî bikim. Ronî, fikir çawa li cem te çêbû û ku hûn vê filmê li Rojhilatê Kurdistanê çêbikin, bikişînin? Berî spasiya te dikim dil bi xwîn û hevalê te û Meryem tu bi xêr hatî. Bi Xwedê ev fikra ku pê şeva Kobanê çêbû dûm di bala min de bû yanî di min xwe de wekî fikre yanî. Pêra ku min li Kurdistanê ji bo projeyeke bi Kek Şiyar Ebdî re em min û Meryemê me hev didît û fikra wê hebû, fikra me hebû û yanî tiştek heye car heye wekî Meryemê gotî sînema sinirê xwe tune ne yanî bi rastî jî ez kêfxweş bûm yanî. Meryem Xan çi ji bo te balkêş bû ku tu di vê filmê de beşdar bibî? Yanî çi hîşt tu di vê filmê de beşdar bibî? Çi bêhtir tu kişandî, bi alî xwe ve kişandî? Tişteka girîng ew bû ku min berê de hes dikir li Rojavayê Kurdistanê ez hinek yanî şûlê sînemayê yanî bi kar bikim vabêjim. Tişteke girîng ew bû ku ez bikarim bi vê çîrokê Xaniyek nêzî tavê navê min li ser e yanî min bêjim bo çi xaniyek nêzî tavê. Xaniyek nêzî tavê yanî malekê nêzîkî rojê ye, nêzîkî ronahî yanî hêvîdariyek li ev çîrokê li nav Kobanê em dikarin bibînin. Yanî kesek dikare li vir bimîne jiyanê jiyana xwe berdewam bike. Yanî ew tişta da ev aydî ye ku ez ser yanî em û Ronî em çend manga ser de xebitîn ku Yanî behsa însanî ye, behsa menewî ye. Yanî ferziyek ku turbê ev turbê keç û jinê xwe muhafizetê dike ku dawiya dawî jî ev ev dîwar sembolekî mezin e ku dîwar bû çi xira dibe ku roj bêt li tirba bidet ew bi xwe manekî mezin dide te vê fîlmê. Ew behsa yanî ê ku Kesê ku bêhêvî bûne, penaber bûne ya ew bûne ev dikarin ronahiya pêşeroja xwe bibînin di ev fîlmê de. Yanî ev tişte barkêş bû bû min di çîrokê de ku çawa be gelek jî bi zehmet bû û ronî hate vêrê me ev fîlm kişand bi harîkariya gelek hevala û destane hew di ku ev fîlme bête çêkirin bes nûke eger ku festîvalê cîhanî ser dikeve Ji ber vê tiştê ku peyamekî mezin heye, peyameka însanî heye ku însan ew dîwarê ku. Îrêş tête serdekirin, xerab dibe û filan dibe û pişta vê hêviyek heye. Sedan sed yanî ev hêvî di nav me de dimîne yanî careka dinê em dikarin hêvîdar bin û jiyanê me berdewam bin. Yanî ev tişta barkêş bû. Te Meryem Xan te Kobanê dîtiye? Na. Nedîtiye. Dixwazî biçî bibînî? Erê zor. Xweş e ne? Kobanê bibînî tê ji Kobanê hez bikî. Erê, erê zor yani ji xwe min zor hez dikim. Me, me êre Kobanek çêkir. Bes ez hez dikim Kobana rast bibîne. We Kobanê bire cem xwe û filma Kobanê çêkir. Gelekî baş e. Lê te Kobanê nedîtî ave tu di kesên ji Kobanê bibînî yani hem ez hem Ronî. Na bes ko Kobanê hate wêrê me Kobanek çêkir. Yani wabêjim erê Ronî gelek zehmet. Gelekî zehmet e. Ronî ji Almanya were vê derê, ji vê derê hûn herin li filmê li Rojhilatê Kurdistanê çêbikin. Teknîk û zehmetiyên we çi bûn Ronî? Yanî binêre gelekî nerhet e sînor derbas bikî, sînoran derbas bikî. Çi zehmetî te kişandina vê filmê de dîtin? Yanî ji min re meselen Rojhilatê Kurdistanê tiştekî nû ye yanî tu zanî jî li Ewropayê yanî Rojhilatê Kurdistanê tiştekî Îran e meselen tiştekî zor e. Bes bi rastî min dixwast em tiştekî çêkin yanî xwastin yanî ez çûm pêşê hebû bes bi bi hazirbûna hevalan Hevalê meselen ê ku ekîbê me re yanî hevalê nêzik wekî Meryem ew zanyar ew kesê wan e ku bi me re bûn quwetekê didê te yanî û bi ji dil û hindir de kar kirin yanî. Film ser Kobanê û min bawer nekir ku ku ew ê Kobanê li cem miletî Rojhilatê Kurdistanê wek qîmetek heye yanî. Yan êvar û bi roj bi şev gîşkî ew kar dikirin ji bo xatirî filma li ser şeva Kobanê bû yanî. Û zaten jî berî ku ez herim Îranê, Rojhilatê Kurdistanê berê Meryem Xanim berê her tişt hazir jî kiribû bi rastî yanî ew jî ew bû ji min re tişkî zor bû ema ji wê re ji wê jî berê haziretî xwe gî kiribûn berê hesabê xwe gî kiribûn yanî. Kurdên Ev jî gelekî baş bû. Kurdên Rojhilat di sînemayê de gelekî gelekî xurt in, gelekî zîrek in. Meryem Xan, tu projeyên te yên nû li ser Rojavayê Kurdistanê hene? Wala pêşerojê zor dixwazim ser vê tiştê yanî kar bikim. Neke jî yanî projeyekî sînemayê dirêj e. Li Başûrê Kurdistanê em dixwazin yanî tiştekî wisa çêbit. Bes rojava xeyala min e. Yanî ez pir hez dikim. Yanî ev tişt çêbibe ku rojekê bi rastî nêzik li rojava ez bikarim ew senaryoya ew fikra ku nav serê min de heye ava bikim. Hêvî dikim tu bikî. Ti projeyên we yên hevbeş hene careke din li gel Ronî? Pêşerojê zor tişt hene. Yani nabêjin yanî. Gelek tişt gelek kes hene dema ku rojnamevan ji wan dipirsin dibêjin sir e yanî. Weke sirrekê sirrê xwe ji me re eşkere nakin. Heqê we ye. Çawa em sirrê xwe ji her kesî re eşkere nakin hûn jî eşkere nakin. Ronî min xwest ez vê bipirsim vê bizanibim. Tu di dema pêş de tiştek li ber destê te heye, tu filmek, tu projeyek? Bi rastî senaryo pir in. Yanî di sê senaryo hene bes tu zanî meseleyê filman gelek mezin e yanî yanî awî madî de û lojîstî de gelek mezin e yanî Du mehan, sê mehan, salekê disekînî heta ku ku di haziretî wî dibe yanî. Heye bes hîn tiştekî ku xuya nake meselen kînga ye yanî bi rastî. Meselen filmê filma we li gelek welatan hatiye nîşandan. Gelek welatên Ewropa ev e li Îtalya baştirîn xelat stand. Bi rastî xweş e. Tu li Ewropayê tu dikarî biçî beşdarî beşdar bibî lê Meryem Samedî zehmet e beşdar bibe. Te qet hewl daye ku tu bikaribî biçî beşdarî wan festîvalan bibî Meryem Xan yan jî zehmet e tu biçî? Wala ê tu zanî wî re vîza girtin û tiştê wisa zehmet in. Wanê ji ber vê jî ez nikara zor dibêjime heval Ronî ku Ev li Ewropa rehettir dikare, çiko ev jî derhinere dikare. Ew seferê wan festîvala mesela biçin. Bes bo min piçekê ew yanî zehmetî heye heta ku haziratî û nizanim vê êra piçekê zehmet e. Zehmet e hûn bikaribin vîza vî standina vîza li cem we ne nerhet e. Festîvala Kobanê ya niha dixwaze çêbe heta meha neh. Ez jûriyê festîvalê bûm yanî ew davetname û hatin û tiştê wisa gelekî dirêj e yanî mixabin ez nikarim biçime festîvalê. Meha nehan festîval çêdibe nizanim ev filma we wê beşdarî festîvalê bibe yan na? Festîvalê jûrî me, jûriyê festîvalê me li festîvalê nîne. Aha. Jûrî wêrê me. Ha tu jûrî. Ama filma naçe festîvala Kobanî. Hede ê çû ez jûrî bû me nekariya. Ha ê ma binêre tu na jûrî tu nikarî beşdarî festîvalê bibî şansê filmê xerab e yanî. Şansê te jî mixabin ji ber ku te nikaribû vîze bistînî. Te hewl da vîze bistînî nedan? Vîza Almanya yan jî welatên Schengen? Dem kêm bû, dem kêm bû. Dibe sê hey çar çar min berê bû dar dibana li festîvalê. Ronî min hez kir vê bizan dem kurte ji bo Ewropî vîza bidin jî çavê yekî derdixin bi rastî. Yanî ewqas ewqas pirsgirêkan çê dikin, pirsgirêkan çê dikin û li dawê Tu dî dibêjî ev vîza ji min re ne lazim e lê keseke weke te derhêner pêwîst bû asankarî rehetî jê re çêbibana ji bo ku biçe weke endama jûrî beşdarî festîvala fîlmên Kobanê biba li Almanya. Ronî min xwest vê bizanibim ti pêwendiya û pêwendiyên we derhênerên Kurd li gel hev heye li Ewropa? Bi hev re hûn karî dikin yan na? Bi xwedê gî hevalê me ne yanî gî nasin erê ne yanî bo berî her tiştê tiştek noqtakî bêjim zaten meha bê fîlma me ew jî kete Albanya festîvalekê ew jî meha bê ye yanî ez bawer dikim ew jî wê tiştekî baş be belkî ku nesîb çêbe ez herim jî. Ji bo yanî kesê sînemakar li vê derê kontakê me gî bi hev re heye û nasê me heye rê na na tişt ne hene nuqat ne hene yanî ji bo sînema yanî tişt ne mezin gerek in fîrmeyek û çêker gerek in bi rastî yanî meselen nolê Kurdistanê nolê Rojava meselen kesê hane ku ku hikûmetê ew kirî yanî lazim e li heta na yanî sînema kurdî daîf e bi carekê de heta na ti qîmete nedane sînemayê. Ve ez dixwazim yanî bi rastî lazim e ewa ke sînema tiştekî mezin e meselen tu filmekî çêkî anava filma helk û baş be helk û dinyayê gî bela dibe gî gî dibînin êşê me dibînin derdê me dibînin meselen ev tiştek gelekî taybet e yanî ev ev seqafeta hîn cem e tune ye bi rastî yanî. Kêfxweş bûm. Destê we sax be, mala we ava be. Meryem xan zor zor spas li gel min bûyî ji Ormiyê. 2005 bûn carê yekê dema ez hatime vê derê Başûrê Kurdistanê bi serdan. Ez hatim Tehranê ji wir çûme Mahabadê piştre çûme Ormiyê û derbasî Başûrê Kurdistanê bûm yanî min Ormiyê dîtiyê hem bi ciwaniya wê hem jî bi însanên wê mirovên wê yên baş weke te Meryem Samedî derhênera Kurd ji Ormiyê û Ronî Şamliyan jî derhênerê Kurd ji Kobanê lê li Almanya dimîne. Gelekî spas, dest xweş ku hûn mîvanê min bûn. Zor spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku lê bûn tenê temaşevanên mala we ava xwe bimînin.